Sor gulek dîbû dîtinek şiranîbû. Bi vî dengê zalal û delal ku ji kaniya kurdperwerî û zengelora perwerên hunera kurdî û xebatkaran derdiket, hunermend Hemza Yûsif ku yek ji nifşên zêrîn yên hunermendên kurd li Rojavayê Kurdistanê bû, şahî û xweşî dê xiste dilê piçûk û mezinan, xort û keçan li bajarê Evînê û bi hezaran govend û dîlan li ser dengê stran û saza wî dihatin girêdan. Piştî kar û xebateke kêmnimûne bi dehê salan li ser dirêjehiya jiyana xwe li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê di huner û kultûr û folklora kurdî de hunermendê kurdê navdar Hemza Yûsif Bavê Ciwan li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê di encama krîzekê di serî de roja hevdehê meha heştan 2019ê çû li ber dilovaniya Xwedê û koça dawî kir. Biryar e îro roja hejdehê mehê cenazeya wî berev Qamişlo ve birêkeve da ku li zêdê xwe di nav dost û heval û hezkiriyên xwe û xaka ku perwerê wê bû bi xak were spartin. Hunermend Hemza Yûsif ji dayikbûyê bajarê Qamişlo ye, di dehsaliya xwe ya şeşan de bû. Zaroktî, ciwanî, mezinbûna temenê xwe lê derbas kir. Her cade û dîwarek li Qamişlo, serbarî çend nifşan şehid halê xebata wî ne. Berhemên wî pir in, ji wan Lê gulê gula min, Min sorgulek dîbû, Min dî ji wê vetê, her wiha gurzek stran li ser şehîd Leyla Qasim, bavê netewa kurdî Mistefa Barzanî û bûne û helkeftên netewî Kurdistanî strandine. Gula min gel kirin da lê gulê gula min xweş bû nazurin da. Di pêla penaberiyê de mîna bi dehên hezaran ji Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji ber rewşa jiyana rojane ya zehmet û nebûna aramî û ewlehiyê û nakokiyên siyasî berê xwe li gel xêzana xwe da Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê û li kampa Dara Şekiran neştecî bû. Di salên dawiyê de rastî krîzekê di serê xwe de hat û demek dirêj di nexweşiyê de derbas kir, tevî hewlên çareserkirinê ji aliyê zarwên wî ve, lê ji ber rewşa wan ya aborî ya xerab nikarîbûn çareserkirina pêwîst ji bo wî peyda bikin ta ku çû ber dilovaniya Xwedê. Hemza Yûsif bi helwêstên xwe yên netewî û kurdwarî dihat naskirin. Dema ku zimanê kurdî û çalakiyên netewî ji aliyê rejîma Behsa Sûrî ve dihatin qedexekirin, Metirsî li ser jiyana her kurdekî xizmet û banga kurdewarî dikir, bi gef û lêdan û terorkirinê. Bavê ciwan stranên xwe ji êş û azar û bûneyên gelê kurd dihûna û li kolanên Qamişlo distrand, neditirsiya. Gelek tiştê baş li xezîna hunera kurdî zêde kirin bi rastî Hemze Yûsif. Gava yekemîn car di 92ê de Damezrandina Berlemanê Kurdistana Federal hate ragihandin. Hemze Yûsif heftiyeke sax tax bi tax li taxê Qamişlo her şev li taxekê cîhazê xwe û koma xwe dibir û li wê dê şahî didanî. Hemze Yûsif yek ji wan kesa bû ku Newrozê kesekî navbang bû, çavê xelkê li hêviya Hemze Yûsif bû ku ka îro çi hezir kiriye ji miletê xwe re. Hemze Yûsif rojekê Qesîsî yan qitûtî di aliyê erkê xwe yî civakî û netewî de nekir. Bi barkirina hunermend Hemza Yûsif, Qamişlo û Rojavayê Kurdistanê û Kurdistan bi giştî yek ji stêrkên huner û folklora kurdî ji dest da û tenê gotin û stran û saza wî di dilê her kesê kurdperwer de wek bîranîneke xweş dê bimîne û berdewam bike. Min sor gulek dî.